سەرۆکێ پاکردێ ئیبراهیم خەلیل بارانژی ji Parîsê biriya Skype mêvanê min e silav bo te keke İbrahim. Keke İbrahim ev hilbijartin wekî hilbijartinên dîrokî tê binavkirin. Wisa binavdikin namzetên serokkomariyê jî wisa dibêjin ku ev hilbijartinekî herî giring di dîroka Tirkiyeyê ye. Çima keke İbrahim ev hilbijartin ji hemû hilbijartinên din cuda ye? Fermo keke İbrahim. Silav û rêz, belê rast e wekî we jî gotî, cenabê te jî gotî, eva hilbijartineka dîrokiyê ji ber piştî 20 salan îktidara AKP hema tê guherîn û millet li bendê ku ew were guherîn. AKP îktidara wan a Recep Tayyip Erdogan bi xwe serê xwe mucîzeyek bû li Tirkiyeyê ji ber ku pergala serweriya Tirkiyeyê ya Kemalîst nedihîşt ku du grup, du kom werin îktidarê. Yek ji wan Kurd bûn, yek jî kesên İslamî bûn. Piştî 1996 berzebûna rayên İslamîstan zêde bûn û ewana 2002 şinda tir de jî hatin îktidarê. Vaye îroye jî ev bi vê hilbijartinê ihtimala ku ev dawî li vê îktidarê were. Rast e meseleyeke dîrokî çawa 1923 da Kemalîstan îktidara Tirkiye bi dest xist. Piştî 45 Tirkiye derbase pergala pir partiya bû û piştî wê piştî 1960 şinda tir jî hema tu bibêje 10 salan carê kudeta yanî darbe dibûn û 1980 şinda tir jî 83 da jî partiyên siyasî car di tevlî hilbijartina bûn. Ev pergala ji wê royê pê ve heta îro dewam dike. 2018 da hûn jî dizanin ku sîstema Tirkiyeyê hate guherîn ew derbase sîstemeka nû bûn ku Reîsî Cumhurî hêzê de tir muhîm e û bi vê sîstema hatî guherîn jî Tayyip Erdogan bû îktidar û bû serokkomarê yekemîn. Keke İbrahim duzanê gava ku dema hilbijartinan dibe. Partiyên siyasîyên Tirkiyeyê ji partiyên mezin bigire heta ê biçûk mijara Kurd, mijara dengderên Kurd, pirsa Kurd, tê rojeva wan niha jî wisa ye. Yani Kılıçdaroğlu videoyek taybet bi nasnavê Kurd belav kir. Serokkomar Recep Tayyip Erdogan jî Twitterekî taybet bi birayên minê Kurd belav kir. Sozdan, peyamdan her du aliyan jî gelo tu bawer dike ev sozên got hatine dayî. Ji alî İttifaka Millet jî İttifaka Cumhur jî dê derbasî pratikê bibin? Belê hema tu bibêje nüfusa Tirkiyeyê ji sê para yek par Kurdin ku ew jî gelek rêjeyeka bilind dike ji bo hilbijartinan 64 milyon kes îro diçin ser sîndokan wekî hûn jî dizanin û ji sê para dîsa parek qet nebe Kurd e û kesên ku îsal cara ewelî ne ew ciwanên ku îsal cara ewelî ne rayê xwe jî didin ji wana jî sê para yekê zêdetir ji wan xortên Kurdin, ciwanên Kurdin. Ji bo vê jî Kurd raya xwe bidin kê diyare ku ew ê dikarin bînin ser textê hukmraniya Tirkiyeyê. Ji ber wê jî rola Kurda bilind e. Lê ez ne di wê qenaetê de me ku vê hilbijartina û gelek girîng da rola Kurda gelek baş hate lîstin û li hember vê jî ev namzetên ku dixwazin bibin serokkomar mesajên baş dane Kurda. Hilbijartinên berî vê jî yanî ew salên berê hilbijartinên berê hatir bûn çêkirin. Di wir da hêzê de tir mesaja wan ji bo Kurdan gelek net bû. Lê îsal Recep Tayyip Erdogan ji bo Kurda tiştekî nû negot ku di dewra min da tiştên ku berê we nikaribûn bikirane me firset da ku hûn karibin bikin
و ذاتش خوا اوا چند سالن پروژه یا سیاسی وعدن وی سیاسی بو کردان هو بکو دگوت پرسا کردا پرس گریکا کردا ادil Türkiye nemaye. لآلیت اتفاقا ملت و کمال کلشداروغلو بلیل همبر کردان زیدتر نرمن زیدتر دخوازن تکیلیه که بکردارا دینن لی جبر رولا HDP و تکیلیا وی ناف PKK و kriminalize کرنا وان ki Mahkemeye Anayasaya Türkiye der hakkı wanda ji bo girtina partiyê ji bo qapatkirina partiyê dawayek dozek vekir bû ji ber vê jî medît ku ne Kemal Kılıçdaroğlu ne jî îtîfaka millet zêdetir dikare xwe nêzîkî Kurdan bike. Bînin bîra xwe salên nodî nodû yêka nodû pênca nodû şeşa پشتی وی 2002 دا حتی بشه به AK Parti بخوا پیواژویا چارەسەری یال Türkiye دناوبەر دەولەتا Türkiye و Kurdan da gelek mesajên germ û wad ji bo Kurdan hebûn. Lê biya min di vê hilbijartinên da her de aliya jî nexwast rûbirû bi Kurdan ra têkiliyekê deynin ji ber ku Tayyip Erdoğan li aliyekî bi MHP re müttefîq e. MHP jî wek partiyeka nijadperest a Tirkiyeyê û li ser hukmraniya Tayyip Erdoğan hê xwedî gotine û xwedî hukm e. Li aliyê din jî ez bawerim ji tirsan Kemal Kılıçdaroğlu û îtîfaka millet ew jî ji tirsa Meral Akşenerê ku ew jî partiyeka zêdetir nijadperest e ku ji berê ji MHP qetiya bû ewana ji ber tirsa her partiyan her namzetan jî ji bo Kurda tiştekî nû negotin. Yekî din jî heye kek İbrahim Xelîl navê wî Sinan Oğan xelkê Iğdirê ye xelkê Bakurê Kurdistanê ye lê ji wan penaberên ku ji Azerbaycanê hatine bi cêhbûna zarokekî wan e Rûsî jî ji Tirkî baştir dizane ew jî kandîdeyê parlamentoyê lê ew ji xwe li ser Kurdan bawer dikim zehmete jêre got Kurdan yani gotina Kurd jî qebûl bike lê bandora wî jî bawer dikim di hilbijartinan de jî qet nîne ne wisa. Yani sedî yek belkî sedî du karibe tiştekî bistîne lê ew jî dijminê Kurdan e. Yani ew bi aşîkarane dijmina ya Kurdan dike kesekî Azeriyê belê ji Bakurê Kurdistanê welatê Iğdirê ye lê bi aşîkarane dijminiya Kurdan dike. Ew ê din zêdetir mecbûrî Kurdanın Tayyip Erdoğan jî Kemal Kılıçdaroğlu jî lê Sinan Oğan dixwaze zêdetir rayên nijadperestên Türk bistîne sedî du sê rayekê bistîne û bihêle ku ev hilbijartin bimîne bo dora duyemîn ya jî gera duyemîn û piştî wê jî bazarekê bi van namzetan re bike û ji wan jî hinek wezîrtiya bixwaze û bistîne. Piştî hilbijartinê birêz İbrahim Xelîl Baran piştî hilbijartinê yani îşev yani ber bi sibehî ve yan sibegava ku encamên nefermî derketin li gora bahweriya te Tirkiye bigiştî Bakurê Kurdistanê taybetî dê derbasî proseyekî aramtir bibe ku ev soz di proseya hilbijartinê te hatine dan tu çawa bawer dike? Yani piştî hilbijartinê difêm bibînin ji ber ku em hê nizanin ku wê iktidar were guhorîn an ne. Eger Tayyip Erdoğan dîsa li ser textê xwe bimîne û nayê guhartin texmîn nakim ji bo Kurda rûşin biborin rojên xweş werin ji ber ku ev polîtîkaya wî ya di sê salên dawiyê wê hê xurttir dewam bike wê hê tuntir dewam bike û ji ber ku raya giştî a Kurda zêdetir jî ji bo meyla Kemal Kılıçdaroğlu kirine û partiya herî meziniya Kurdan HDP îro bi aşîkarane piştgiriya Kemal Kılıçdaroğlu dike. Ev partiyên dinên Kurdistanê jî hema tu bibêje pirekê wan piştgiriya Kemal Kılıçdaroğlu dikin. Heger Tayyip Erdoğan car dil ser text bimîne ez bawerim wê tuntir bibe. Lê eger Kemal Kılıçdaroğlu were ew dixwaze ku li Tirkiyeyê piçekî rewşa demokrasiyê çêtir bike û berê xwe bide yekîtiya Ewropayê û muktesebata yekîtiya Ewropayê ji bo xwe bike nîşaneka hedefeka demokrasiyê û ji bo vê jî ez bawerim wê Tirkiye piçekî tir nermtir bibe
و بلکی کورد جی کاربن زیدتر نفسکی هلمکی بگرن. gelek spas سروکی گشتی پارتیا کردستانی پا کردی ابراهیم خلیل بارانج پاریسی یک ساعت الگل مبوی سپاس بوده دماتجی خوشبه که ابراهیم خلیل باران